Dema xweş be bînerên hêja îro duyê Sibat 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Li Myanmar ya ku weke welateke darbeya leşkerî tê dîtin di nava 63 salên dawiyê de çar caran darbe lê pêk hatiye. Herî dawî jî doh di saetên seharê de artêşê careke din darbeya leşkerî li welat pêk anî. Artêşê bi carekê de rewşa awarte ragihand û hemû rêveberên welat jî binçav kir. Partiya Yekîtiya Demokrat a Neteweyî ya li welat desthilat e, darbe weke lekeyeke reş a li dîroka welat hatî xistin bi nav kir û daxwaza berdana siyasetmedaran kir. Doh li Myanmar ya piştî aloziya demên dawiyê navbera artêş û hikûmetê de, artêşê derbeya leşkerî pêk anî. Li welêt rewşa awarte hate ragihandin û êdî kolanên bajêr cihê xwe ji tevgera leşkerî re hişt. Bi derbeyê re Partiya Yekîtiya Demokratîk a Netewî ji desthilatdariyê hate xistin. Artêşê rêvebera Myanmarê Aung San Suu Kyi binçav kir. Tevî Suu Kyi Serokkomar Win Myint û gelek kadroyên paybilind ên Partiya Yekîtiya Demokratîk a Netewî a li desthilatdariyê hatin binçavkirin. Partiya NLD bi daxuyaniyekê li ser malpera xwe ya civakî daxwaza berdana lîderê siyasî kir û derbeya leşkerî jî weke lekeyeke reş ya li dîroka welêt hate xistin pênase kir. Li gorî nûçeyên ajansa Xinhau beşeke ji siyasetmedarên hatine binçavkirin hatin berdan. Keseke ji asta jor ya leşkerî ku ji ajansê re axivî diyar kir ku komeke parlamenter û rêveberên herîmî îro danê siharê hatine berdan. Artêşa ya ku derbeya leşkerî pêk anî, destpêkê tevahî wezîr ji kar girtin û li cihê 24 kursiyên wezaretê 11 wezîrên nû erkdar kirin. Li welêt mamosteya werzîşê dema werzîşê dike bê ku di ferqê de be dîmenên destpêkê yên derbeyê tomar dikin. Mamosteya werzîşê ku hate zanîn navê xwe Xîng Henîn Way dema li ser înternetê perwerdeya werzîşê dide derbasbûna konvoya leşkerî xuya dike. Myanmar beriya niha bi deh salan ji rejîma derbeya leşkerî derketibû. Beriya wê rejîmeke leşkerî ya nîv sedsalî hebû. Piştî sala 1948 an dema ragihandina serxwebûnê û vir ve du derbeyên leşkerî di sala 1962 an û 1988 an de pêk hatibû. Aung San Suu Kyi di sala 1991 de xelata aştiyê ya Nobelê wergirtibû. Partiya Suu Kyi di mijara rêveberina krîza têkildarî misilmanên Rohingyayî de li qada navnetewî gelek dihate rexnekirin. Dihate sûcdarkirin ku di dema desthilatdariya Suu Kyi de qirkirin li Rohingyaran hatiye kirin. Belê li dijî darbeya leşkerî ya li Myanmarê ji gelek welatên cîhanê bertekên tund derketin. Yekîtiya Ewropayê ragihand ji bo pêkanîna demokrasiyê wê hemû derfetên ku di destê wan de ye bikar bînin. Dewletên Yekbûyên Amerîka û Fransayê jî artêşa Myanmarê hişyar kir. Li dijî derbeya leşkerî ya li Myanmarê ji gelek welatên cîhanê bertek derketin. Nûnerê bilind yê polîtîkayên parastin û karê derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell li dijî derbeya leşkerî ya li Myanmarê helwest diyar kir. Josep Borrell ê li ser navê Konseya Yekîtiya Ewropayê daxuyanî dayî, helwesta welatên yekîtiyê eşkere kir. Em derbeya leşkerî ya li Myanmarê bi tundî şermezar dikin. Hilbijartina heştê Mijdara 2020 an nîşaneya demokrasiyê bû. Bi tu awayî nedîtin û ji holêrakirina encamên hilbijartinê nayê pejirandin. Borrell piştevaniya xwe ya ji bo gel û pêvajoya demokrasiyê anî ziman. Yekîtiya Ewropayê daxwaza berdana siyasetmedaran kir û xwest rewşa awarte ya li welêt were bidawîkirin. Dema ev bang ji Yekîtiya Ewropayê derket, artêşa derbe pêk anî heta Hizêranê seferên balafiran da rawestandin. Tevî Yekîtiya Ewropayê, Amerîka li dijî derbeyê helwest nîşan da. Serokê Amerîkayê Joe Biden yê derbe bi tundî şermezar kirî û nîşaneya cezayan li ser artêşa Myanmarê da. Biden ji artêşê xwest ku rêz ji hikûmetê re were girtin. Fransa jî banga berdana siyasetmedaran kir. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian helwesta welat ya li dijî derbeyê diyar kir û xwest tevî rêvebera Myanmarê Aung San Suu Kyi, Serokkomar Win Myint û hemû siyasetmedar werin berdan. Parce qu'elle a rendu nécessaire de douloureuses fermetures de frontières et de réduction des échanges internationaux. Doh jî Netewên Yekbûyî, Îngilîstan, Japonya, Endonezya û gelek welatên din li dijî derbeyê helwest nîşan dabûn. Belê ji Myanmarê em derbasî Rûsyayê bibin Serokê Muxalefetên Rûsyê Alexei Navalny ji ber cezayên beriya niha lê hatî birîn derket pêşiya dadgehê dozger wê biryara cezayên Navalny diyar bike. Polîsên ku li paytexta Moskova tevdîrên zêde girtî li derdora dadgehê nahêlin çok bifirin. Heta niha zêdeyî 200 alîgirên Navalny yên li pêşiya avahiya dadgehê kom bûyîn hatine binçavkirin. Tevî polîsan li derdora avahiyê polîsên siwarên hespan jî hene. Li kolanên paytextê tevdîreke zêde ya ewlekariyê heye. Aleksî Navalniyê 44 salî di sala 2014an de bi hinceta pere aniye ser hesabê xwe sê sal û nîv ceza lê hate birîn. Lê ev ceza hatibû rawestandin. Dadgeh wê îro li ser erêkirina ceza wê pêk were yan na biryara xwe ya dawî diyar bike. Belê li Rûsyayê tevî hemû astengiyan muxalefet ji bo serbestberdana Alexei Navalny li qadan in. Ev yek hişt ku li welat di rojekê de zêdeyî 5000 kes werin binçavkirin. Hikûmeta Putin ya ji xwepêşandanan bihêrs e, ceza li torên civakî dibire. Hikûmet ji bo dawî li xwepêşandanan bîne bangên li ser torên civakî qedexe dike. Ji bo vê yekê jî weke rêyeke qanûnî lê bikin rabûn qanûnek derxistin û ev yek jî bi baya bezê xistin meriyetê ya ku tê xuyakirin hikûmeta Putin ji hêrsa xwepêşandanan bitirse. Li Rûsyaya ku sermayeke zêde heye, bi hêrsa xwepêşandanan re germahiya li welêt bilind bûye. Bi girtina serokê muxalifan Aleksî Navalnî re di nava du hefteyan de du caran xwepêşandanên girseyî li seranserê welêt hatin lidarxistin. Herî dawî di 31ê Çileyê de bi deh hezaran kes li qadan bûn. Bi yek gotinê paytext Moskova bi dengê alîgerên Navalnî dihejiya. Hêrsa xwepêşandaran û fermana bikaranîna tundiyê ku ji aliyê polîsan ve hatî girtin, alozî zêde kir. Di nava aliyan de pevçûnên dijwar rû dan. Xwepêşandêr di pêkanîna çalakiyên xwe de bi israr bûn. Polîsên Rûsya îmzeya xwe li bin rekoreke nû danîn. Di nava rojekê de zêdeyî 5000 kes binçav kirin. Di nava binçavkiriyan de hevjîna Navalnî Yulia Navalnî jî hebû. Lê ya diyar hikûmeta serokê welêt Vladimir Putin ji pêkhatina xwepêşandanên hîn mezintir ditirse. Ji bo vê yekê bi bayê bezê li rêyekê digerin ku kombûn û xwepêşandanan bi dawî bikin. Hikûmet ji bo astengkirina banga xwepêşandanên bê destûriyên li ser tora civakî têne kirin kete tevgerê. Doh bi derxistina qanûneke li ser medya civakî ku hemû xwepêşandanên bê destûr ku propagandaya wê di torên civakî de têne kirin were rakirin xiste meriyetê. Ev yek jî weke sirrên dewletê û terorê jî hate destnîşankirin. Beriya niha Moskova bi vê hicetê ceza li şîrketên Facebook, Twitter û YouTubeê birîbû. Mijara bernameya nukleerî ya navber Amerîka û Îranê de careke din alî anîne pêşberî hev. Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden di mijarê de dixwaze lezê neke û polîtîkayeke qezenckirina demê bimeşîne. Hikûmeta Tehranê jî ji vê yekê bihêrs e. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken sedemê ku di mijara vegera li bernameyê de bi Îranê ve girêda, Îranê jî xwest ku Yekîtiya Ewropa di mijara danûstandinên ji bo parastina peymana nukleerî de navbênkariyê bike. Wezîrê Karê Derve yê Dewletê Yekbûyî Amerîkayê Antony Blinken da xuyakirin ku ger Îran li gorî bernameya nukleerî ya 2015 ku hatî îmzekirin nemeşe, dibe ku di nava hefteyan de yoranyum ya ku ji bo çekê nukleerî pêwîst e hilbirîne. Blinken di axaftina xwe ya bi televîzyona NBC re têkildarî mijarên rojevê nirxandin kir. Blinken li ser pirseke ku wê careke din li peymana bi Îranê re vegerin wiha got, Ger Îran şertê hatine diyarkirin pêk bîne, Dewletê Yekîtiya Amerîkayê dixwaze li peymanê vegere. Blinken îşaret bi têkiliyên Washington yên bi Riyadê re kir û li ser polîtîkaya rêveberiya Serokê Dewletê Yekîtiya Amerîkayê Joe Biden ya nû ev tişt anî ziman, Niha li ser têkiliyên navbera Amerîka û Siûdiyê yên di rewşa heyî de lêkolînek pêk tê. Ev têkilî çiqasî li gorî berjewendiyên Dewletê Yekîtiya Amerîka û rêgezê wê çiqas bi hev re guncaw in tê temaşekirin. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Cewad Zerîf ji CNN Internationalê re li ser mijara bernameya peymana nukleerî ya navbera Tehran û Washingtonê de axivî. Cewad Zerîf diyar kir ku Yekîtiya Ewropa karên têkildarî peymanê dikare kontrol bike. Zerîf piştrast kir ku mekanîzmeyeke nû bê avakirin û ev yek jî divê ji bo vegera Dewletê Yekîtiya Amerîka û Îranê li peymanê û kontrolkirina vî karî be. Zerîf îdîa kir ku Komîserê Bilind ê Yekîtiya Ewropayê ji têkiliyên derve û ewlekariyê berpirsyar Josep Borrell dikare vê wezîfeyê bi cih bîne. Ji bo rêveberiya demkiya Lîbya rûniştinên forma danûstandinên siyasî yên Lîbî di roja duyemîn de ye. Îro wê endamên formê endamên Meclisa Serokatiya Lîbyayê ku ji sê kesan pêk tê hilbijêrînin. Di formê de tê xwestin ku ji bo hikûmeta demkiya ji bo rêveberiya welat heta hilbijartina 24 Kanûna 2021an rêve bibe. Ji ber wê yekê heta pêncê Sibatê wê aliyên formê danûstandinên xwe bi pêşengtiya Neteweyên Yekbûyî bidomînin. Nûnera Neteweyên Yekbûyî ya Lîbyayê Stephania Williams di rûniştinê duh de diyar kiribû ku di lîstê namzetên ji bo girtina erkên di hikûmeta Lîbyaya nû de nûnertiya hemû welat dike. Li aliyeke din bi armanca dewama aloziya li Lîbya û piştgiriya hikûmeta Wîfaq ya Îxwanî, dewleta Tirk şandina çeteyên xwe ji Sûriyeyê ber bi Lîbyayê ve didomîne. Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan eşkere kir ku dewleta Tirk li Idlib û Efrînê amadekariyên xwe dike ji bo çeteyên nû bişîne Lîbyayê. Beriya niha aliyên şer li Lîbyayê li hev kiribûn ku ji bo pêkanîna çareseriya giştiya li welat sê meh dem dabû ku hemû çeteyên biyanî ji Lîbyayê derkevin. Ev muhtemela ku hatî diyarkirin ji beriya deh rojan jî bi dawî bû lê hîna jî dewleta Tirkiyê çeteyan ji bo Lîbyayê dişîne. Di xwepêşandanên xwendekarên bi Zanîngeha Boğaziçi ya Stenbolê de 159 xwendekar bi lêdan û derbkirinê hatin binçavkirin piştî zextan 98 xwendekar hatin berdan. Xwepêşandanên xwendekarên Zanîngeha Boğaziçi ya ku rektorê qeyûm Melîk Bulu yê AKP'yê li dar e dixin rojevê. Xwendekaran do dîsa xwepêşandan li dar xistin. Ji bo ev xwepêşandan werin tepisandin doh bi sedan polîs ketin kampusa Başûr. Polîsan êrîşî xwendekaran kirin, tundî li wan kirin û 159 xwendekar binçav kirin. Ji 159 xwendekarên îfadeyên 98 xwendekaran hatin girtin û vê sibehê ji Midûriyeta Polîsan a Stenbolê hatin berdan. Xwendekarên hatine berdan bi dirûşma Em li ber xwe nanêrin qîr kirin. Welatiyên Stenbolê têkildarî binçavkirina daxuyaniyên da û diyar kirin ku piştî îfadeya. 98 kesan li Midûriyeta Polîsan bi dawî bûye, li ser fermana serdozgeriya hatine berdan û derbarê mijarê de lêpirsîn dewam dike. Diyorsunuz ya ben güldürün ya. Söylemedim abi. Wezîra Parastinê ya Almanya Angeret Krank-Karamboar kêfxweşiya xwe ji bo destpêkirina danûstandinê navbera Dewleta Tirkiye û Yunanistanê anî ziman û got, divê Tirkiye ji xeteriyên li rojhilatê Deryaya Spî hişyar be. Wezîra Almanî piştî hevdîtina bi Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê Hulusî Akar ya li Berlînê re ji rojnamevanan re axivî. Karan Karambuar got, Danûstandinên diyar yên hatine destpêkirin pêwistî pê dike ku ji aloziya li rojhilatê Derya Spî were dûrketin. Hêvî dikim ku alî vê firsendên heyî bikar bînin. Wezîra Alman destnîşan kir ku ew bi hempişeyên xwe yên Yunanistan û Qibrisê re axiviya ku Almanya wê bi erkê navbeynkariyê rabe. Li paytexta Efxanistan Kabîlê di encama rêzeteqînên pey hev de du kesan jiyana xwe ji dest dan. Berdevkê Emniyeta Rêveberiya Kabîlê Fîrdews Feramerz li ser rêzeteqînên daxuyaniyeke çapemeniyê da. Feramerz diyar kir ku li herêmên Coyê Şêr û Selîmkevan rêzeteqîn pêk hatine. Di encama teqînan de du sivîlan jiyana xwe ji dest daye û çar jî birîndar bûne. Heta niha ti hêzekê berpirsyartiya teqînê li xwe negirtiye. Doh jî di encama teqîna li paytext Kabîlê de du kesan jiyana xwe ji dest dabû. Berdevkê hikûmeta Îranê Rebî diyar kir ku danûstandinên di navbera wan û şandeya Talîbanê ya li Tehranê bi agahiya hikûmeta Efxanistanê pêk hatiye. Rebî got ew ê ji rewşa ne aram û tevlihev ya li Efxanistanê bê helwest nemînin. Berdevkê hikûmetê El Rebî Elî Rebî têkildarî serdana şandeya Talîbanê ya ji bo Tehranê ji ajansa fermî ya Îran Îrnayê re axivî. Rebî diyar kir ku ew alîgirê tevlîbûna tevahî aliyên siyasî yên Efxanistanê di danûstandinan de ne û wiha got, Serdana şandeya Talîbanê ya ji bo Tehranê di agahiya hikûmeta Efxanistanê pêk hatiye. Em ê ji rewşa ne aram û ewlekariya li Efxanistanê bê helwest nemînin. Rabî anî ziman ku serdana şandeya Talîban ya ji bo Tehranê nayê wateya ku di navbera wan de têkiliyekî ya taybet heye. Di haletê terefhay salis û xaric ez çarçûbhayê tewafuqşudeyê hel îxtilaf geyr sazende ve ziyanbar midûnîm. Wezîrê Veguhestinê yê Misrê ragihand welatên wî pêvajoyeke bi pêş dixe da ku neh welatên Afrîkayê bi hev ve bide girêdan. Wezîrê Veguhestinê yê Misrê Kamil El Wezîr di civîna parlamentoya Misrê de piştrast kir ku ew hewl dide neh dewletên Afrîkayê û di nav de Sudan bi rêya bejahiya mezin li Afrîkayê ve girê bide. Her wiha diyar kir ku armanc ji projeyê vekirina rêyeke ji Selûm heta Bînxazê ye ku ew yek piştgiriyê dide pişesaziya li Misrê û veguhestina kelûpelên ji Lîbyayê re hêsan dike. El Wezîr her wiha anî ziman ku Misir hewl dide bendêrên bejahî bi pêş bixe û ji bo wê plansaziyeke têkildarî avakirina 13 benderan û navendeke lojîstîk hatiye danîn. Armanca avakirina van benderan hêsankirina tevgera bazirganî ya hundirîn û derve, her wiha piştgiriya aboriya Misrê û hêsankirina veguhestina kelûpelan di navbera avî kombûne de ye. Nûnerên gelê Tîgrayê yê Etiyopyayê diyar kirin ku wê ti carê dest ji azadiya xwe bernedin û banga têkoşîna çekdarî li gel kirin. Serokê Herêma Tîgreyê ku di sêzdehê Mijdara 2020 de di nava atmosfera şer de ji aliyê Konseya Federal a Etopyayê ve ji erk hate dûrxistin û lîderê Eniya Rizgariya Gel a Tîgreyê Dibîrtsyon Gabrî Mîşel ragihand ku wê têkoşîna çekdarî mezin bikin. Gabrî Mîşel di peyameke xwe ya bi dîmen de ku weşandî ji bo têkoşîna çekdarî bang kir. Gabrî Mîşel got, Em di nava berxwedaneke demdirêj de ne. Di peyama navborî de hate ragihandin ku serweriya artêşa Etopyayê ya li herêma Tigreyê serweriyeke demkî ye. Lîderê gelê Tigreyê bang li civaka navneteweyê kir ku ji bo darizandina Serokwezîrê Etopyayê Abiy Ehmed, Serokdewletê Erîtrayê Îsyasa Afwerki û yên weke wan sûcê şer kirine lêpirsînê bidin destpêkirin. Ji çarê mijdara 2020 ve di navbera hêzên Tigreyê û artêşa Etopyayê de şerê dijwar diqewimin. Her çiqasî Etopya serkeftina xwe ragihandiye jî lê li herêmê şer rû didin. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên li seranserê cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja pêşemê bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.